Silav rojbaş evanno. Muxwast zîro hinek buwara şîrove bikim vê meseleya dawî peyama ku ji İmralî hat ji Rêzdar Abdullah Öcalan di cîhanê de dengekî çawa vedaye li cem we dengekî çawa vedaye hûn çawa şîrove dikin ez merex dikim tevî duhme bernameyekê dirêj çêkir bi qasî 2 saetan dewam kir mîvanê me Jan Roj hebû Kakşaro Ramar hebû Ronî Riha hebû me hersiya bi hev re şîrove kir her wiha min cih da peyamê we jî elbet tiştekî nû ye ez texmîn dikim û normal e jî tirs û fikarê we hene çawa çê dibe têkoşîna çil pêncî salan wisa dikare şekil biguherîne yan jî gelo bi dawî dibe tiştekî wisa tune ye destpêkê bibêjim têkoşîn tu carî bi dawî nabe heta heqê Kurda were bi destxistin jî têkoşîn bi dawî nabe ji ber ku ji têkoşînên Çînî dest pê dikin ên sinif ê tebeqayên di nava civakan de mav azadî tu cara têkoşîn bi dawî nabe tiştekî wisa dibe ma Kurdistanekî serbixwe çêve jî têkoşîn bi dawî nabe ew demê em ê li hember Rêveberiya Kurdistanê dawa mafê xwe bikin dawa heqê xwe bikin pir tişt hene azadiya fikr û raman esas e li hember Kurdistana muhtemel yani Rêveberiya Kurdistana serbixwe li hember wê rêveberiyê jî em ê dawa azadiya fikr û raman bikin têkoşîn çawa bi dawî dibe niha tona dengê min baş e yani eger baş be hûn ji min re bêjin normal vê derê de teknîkî dibêje baş e dîsa jî ez kontrol bikim canan temam niha hevanno Dewleta Tirkî ji encamên vê peyamê nerazî ye çünkü hem di qeda navnetewî de dengekî mezin veda mesela Amerîka pir vekirî dibêje ji we re bêjim ez ana îro cih didim daxuyanî Amerîkayê jî ya netewên yekbî jî ji qeda navnetewî dengê xweş hene doh êvarê jî min were parvekir yani dibêje em hêvî dikin ku ev peyama Öcalan rê li ber êrişên dewleta Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê bigire tabii bi vî şeklî nabêjin ama dibêjin hevkarê me ê Rojavayê Kurdistanê ev peyam dilê dewleta Tirkiye rehet bike niha peyam tam rast e ji we re bêjim yani ji qesra spî hatiye netewên yekbî mesela Antonio Guterres sekreterê giştî netewên yekbî pir vekirî dibêje baş e Başûrê Kurdistanê Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ku bi salan de bi zexta dewleta Tirkiye de ye dibêje li cem we terör heye şiddet heye werin bi me re êrişî PKK bikin destê wan jî hinekî rehet dibe destê Rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê rehet dibe pir tişt e ama di rastiyê de di têkoşîna Partiya Karkerên Kurdistanê de vê gavê guherîn pêk naye girêdayê hin şertan e ev bi rojana em dibêjin bazarî tune ye lê di pratîkê de dibe hin tişt bi werin pêkanîn tabî kî bazarî tune ye ev pêvajoya guherîn û veguherînê em ji bo xwe dikin Kurd ji bo xwe dikin yani hûn jî dibînin hûn li cem xwe gilî û gazinca nakin hûn nabêjin ev têkoşîna me a pîroz xitimiye hûn cem xwe nabêjin ê wê pêşî vedike şiklekî nû yê têkoşînê ye niha du baş e ez ema vîya çima min got AKP di nava provokasyonan da ye ji ber ku ji encamê nerazî ye dengek mezin veda di qeda navnetewî de rewşenbîrên Tirkiye piştgirî didin vê pêvajoyê pir însanên xwedî mantiq mesela Hasan Mezarcı ku xwewekê Mesîh îlan kiriye min twîta wî parvekir tiştên pir baqil dibêje ji bo min mirovê herî baqil ê di nava Tirkan de Hasan Mezarcıye xwe Mesîh îlan kiriye heqeten hemî daxuyaniyê wîn tê de tijî mantiq heye hevû du digire piştgiriyekê pir baş dide Kurda mesela pir vekirî dibêje ya li rojheta navîn li vê dunyayê dewleta her kesî heye ya Gürciyan ya Ermeniyan ya Ereban ê Tirkan ê her kesî heye çima ê Kurdan tune be heqê Kurdan bi qasî ê milletê din netewên din heye Hasan Mezarcî vê dibêje ama tabii Rêveberiya Tirkiye û dîn îlan kiriye ama mirovê herî baqil ê Tirkiye çavê min da heqeten Duh televizyonekî AKP'de nîqaş da hate kirin li ser vê meselê yek ji mîvanan derket got niha di vê deqê de li herêmên parastinê ên medyayê derdora duhokî operasyonekî eskerî heye bi rêya hewayî spîker hema ket navberê müdaxele kir got ev mijareke diziyê divê te eşkere nekira çawa dibe ku rojnamevanekî dibihîse ku operasyonekî eskerî heye
لباشور کردستان لهمبر هزین گریلا و دبیجه ev operasyonu که diziye. Ev nişan dede ku devleta Tirkiye li pey hin provokasyonane. Dibe ku li hember askerê xwe şiddetê bikarbîne, komkujî pêk bîne û bixestûyê gerîla. Yani weke meseleyên din de. Yani ev provokasyon dibe em li bendê bin. Sibê du sibe eger bawekê komî askerên devleta Tirkiye werin kuştin. Sibê du sibe pêşî li wesayetekî were girtin, wesayeteke sivîl, eger însan tê de werin qetil kirin kuştin, bixin stûyê şervanên Kurdan hûn bizanibin ku ev provokasyonê tiştekî wisa tune. Niha cîhana Kurdî di nava şervanên Kurd de li vû tevgerekî siyasî heye. Di nava guftiguan de ne. Derdê wan e ku aniha li hember hêzên dewleta Tirkiye çalakî pêk bînin tola xwe ya 100 salan îro bigirin dem ne ew dem e. Ji ber vê yekê tiştekî wisa bawer nekin, dewleta Tirkiye jî tamamen ji bo vê meselê provoke bike, ji bo bala însanan nede ser encamên vê peyamê dikare bikeve nava hereketên askerî. Yek ev, yek jî detayên hevdîtinê hatin eşkere kirin. Ez pêşî jî bidim detayên hevdîtinê niyetam tune ez dirêj bikim îro. Çawa çêbû, heyet çawa çû İmraliyê, li wê derê çi axivîn, çi xwarin, çi vexwarin û paşê di vegerê de bi taybetî jî em ê jî bidim peyama Sırrı Süreyya Önder ku piştî xwendina daxuyaniyê beyan kir. Hevokekî ama kilîta vê meseleye. Kilîta vê meseleye. Belkî hevalên me ê Tirkî dizanin gohdar kirin ama hevalên me ê Kurdî daxivin ku Tirkî fehm nakin ez ji we re bibêjim. Kilîta hemî vê pêvajoyê di vê hevokê de veşartiye. Çi ye? Ez hema ji we re pêşî bibêjim nehêlim dawî. Sırrı Süreyya Önder piştî xwendina metnê anî ziman Abdullah Öcalan ji Şandêre gotiye, Sırrı Süreyya Önder re gotiye, ji Şandêre jî gotiye. Ez niha naverokê eşkere dikim ji we re. Dibêje çi? Bêguman ji bo ku ev hemî tiştê ku min ji we re gotine di pratîkê de pêk were, yanî PKK çekan dayne û xwe fesih bike, pêdivî heye aliyê siyaseta demokratîk û hukukî were naskirin. Yani pêdivî heye ku Meclisa Tirkiye, Destûra Bingehîn ya Tirkiye rêveke xwe biguherîne, xwe sererast bike ji bo ku îmkan bide PKK ku çekan berde û xwe fesih bike. Bingeha hukukî ya mijarê çê bibe. Kilîta vê meseleyê be. Niha mesela destê PKK rehet e. Dibêje tamam. Tişta ku serokatiya me pêşniyaz kiriye, pêşkeş kiriye, ev projeyekî ye. Ama ji bo ku em vê projê pêk bînin, zemin lazım e. Zemîna wî jî zemînekî demokratîk û hukukî li Tirkiye divê hazir be. Yani ev hevok destê cîhana siyasî ya Kurdî gelekî rehet dike. Wîseyê jî. İja Tirk ji duh bişev ve li pê vê hevokê ne. Çawa çê dibe, çawa mümkün e. Tamam, di nivîsê de cî nagire. Tamam, hadi ji xwe re nava xwe de nîqaş kin. Nava xwe de nîqaş kin. İja ketine navê nikare ji derkevin. Ji ber vê yekê min gotiye. Yani Rezdar Öcalan gevrekî ew qas mezin daye hemêza siyaseta Tirkiye, siyaseta Tirkiye, aqlê dewleta Tirkiye nikare ji binî derkeve. Roja ku ji binî derket, hemî mesele hal dibe. Dewleta Tirkiye jî aram dibe. Eger ji binî dernekeve, binî de dimîne, hildiweşe xira dibe. Hilweşîna dewleta Tirkiye jî li gorî faydeya Kurdan e. Tabî ki wê gelek Kurd zarar bibînin ama di dawiya dawiyê de ji aliyê siyasî ve bikê Kurdan tê hilweşîna dewleta Tirkiye. Ama biryar heye AKP hilweşe. Biryar heye yani çawa ku hêzên navnetewî biryar girtine ku hêzên tundrew, hêzên çekdar li rojata navîn tune bikin, herkes şeklî xwe biguherîne, çawa biryarekî bi vî şeklî heye, di nava wan de hêzên despot, partiyên siyasî ên weke Baas, AKP, Birayên Müslüman, hêzên weke Saddam, dişibin Saddam, ew jî li rojata navîn nemînin. Yek ji wan jî AKP û Tayyip Erdogan e, dawiya wan tê. Yani ew jî di planê de hene. Ez bawer dikim niha dipelpitin. Hevan. Tiştek ku ez ê ji we re bêjim, naveroka vê hevdîtinê û paşê ez ê cî bidim em ê du sê şîrovê bikin. Yek,
Kas peşil peyam öbnerim ve tiştek nevisinden nevisiye tişteki balkeş. Eğer tişteki tünebe aliye tekniki de jî problem tünebe. Muhun merak nekin hevanno. Ez tişteki jora dibêjim. Dengê gel me çêtkir gotin ya we ye. Pir daxwaz hene. Ez ê cih bidim we. Ama ez li bendê me ez li bendê me ku hinekî mijar rûnê hinekî aram be, mijar hinekî zelaltir be, ez cih bidim gotinê we. Niha dawiya heftê ez ne li vê derê me, ez ê biçim televizyonê, li vê derê bernameyê min hene. Di vê çarçovê de me bername çê bikin. Belkî keseyetiyên Kurd şexsiyetên girîng ku di nava meselê de aktif in, ew bibin mîvanê me, ez ê di vê derê de jî parve bikim bu ara. Ka em bidirin li televizyonê kî dibe mîvanê min? Belkî ji Rojavayê Kurdistanê şexsiyet hebin. Ji Bakurê Kurdistanê jî ka ew meselê çi wa şîrove dikin ama edî hûn fikrê min dizanin. Fikrê min ez piştgirî didim vê pêvajê bi temamî. Ez dibêjim destê siyaseta Kurd gelekî rehet bûye. Hele dîplomatên Kurdistanî, dîplomatên Rojavayê Kurdistanê diçin berderiyê Ewropiyan, edî ji wan re dibêjin başûrî herkes destê wan rehet bûye. Ama di pratîkê de tevgera siyasî ya Kurd, yani derdora PKK, yani tiştekî naguhere. Ya destê wan jî pir rehet bûye. Yani acayip gavekî aqlane ye ez dibêjim. We çi wenda kir? Kesekî tiştekî wenda nake. Ji xwe tiştên ku Kurdên Bakurê Kurdistanê anha wenda bikin heye? Na. Çi wenda dikî? Tiştekî wenda bikî tune ye. Tam berovajî ji aliyê siyasî ve destê te rehet bûye. Hinekî bawerî bixwe bînin hevan me. Niha heyeta İmraliyê ji aliyê Abdullah Öcalan ve bi moralekî xweş bi coş hate pêşwazîkirin. Ajansa Mezopotamya çûye hevdîtin pêkaniye, hinekî lêkolîn kiriye. Dixwazim bu ara parve bikim. Hevdîtin 4 saat dewam kiriye. Bi 3 kamereyan dîmen hatiye kişandin di dema hevdîtinê de. Aliyê herî balkêşiyê bangawazî jî ew bû gotina piştî xwendina metnê ya Öcalan ya şandêra ya ku Öcalan ji şandêre gotibû. Min ji we re got paşê jî ez ê dîsa dubarê bikim. Şandeya Emiraliye ji Ahmet Türkbek hat, Pervin Buldan, Sarı Süreyya Önder, Tülay Hatimoğulları, Tuncer Bakırhan, Cengiz Çiçek, Faik Özgür, Erol û ten ew bûn. Heft kes bûn di şandê de cih girtin. Şandeyê piştî hevdîtinê li otêla Elite Worldê ya li navçeya Beyoğlu ya Stenbolê daxuyanî da çapemeniyê û banga Öcalan bawekê zindî xwend. Di dema serdana şandê ya li Emiraliyê de çi qewmî em hinek behsa wê derê bikin. Li gorî agahiyên ku Ajansa Mezopotamyayê hinek bi dest xistine, şandeya İmraliyê 2 saat di nehan de beraya hewayî yani bi helîkopterê çû giravê, saat di neh û nîvan de gihîşt girava İmraliyê. Niha çawa hate pêşwazîkirin, heft kes diçin wê derê tabî diçin derê vîlayekî naxin. Ama şertên ku Öcalan û hevalê xwe di nav dane, em tam nizanin. Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım, Veysi Aktaş 3 kes fotoğrafê wan jî heye di vê hevdîtinê de. Ew li salonekî bi hev re rûdinin sohbet dikin, heyeta İmraliyê piştî wî diçe. Bar dikim li derî dixin, ew jî derî vê dikin. Ne wisa tabii. Şande pêşî tê pêşwazîkirin ji aliyê van heçar kesan ve yani Abdullah Öcalan, Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım, Veysi Aktaş kesên ku wan nas dikin dibînin ku ew jî gelekî kal bûne, îxtiyar bûne yani guherîn heye. Ama ne mesele ye sal em jî îxtiyar dibin, herkes îxtiyar dibin. Ma kî sağ dimîne li dünyayê. Rûyê me jî diguhere. Abdullah Öcalan û hevalê wî yê girtî şande bi coş, bi dilxweşî, bi dilgermî pêşwazîkirin, bi ken. Herçend dohme gotibû li ser rûyê Rêzdar Öcalan kentunê jî ama way bi ken bi coş pêşwazî kirine. Bi 3 kamereyan dîmen hatiye qeyd kirin. Ev qeyd teslîmê derva nehate kirin. Yani me nedît. Ama ew qeyd hene. Abdullah Öcalan girtî tevê bi şandeya İmraliyê derbasî salonekê dibin. Ew salona ku masê hatiye rêzkirin li ser wî wekî dişibe otêlekî ya. Ew cawê spî li serin pir xweş hatiye rêzkirin, xizmetekî pir xweş hatiye kirin, bi tevî wan bardaxan, îskanên avê dibêjin, tevê avekî bi kalîte di caman da. Yani xweş hatiye pêşwazî kirin. Yani dîzaynekî pir xweş e dibêjim. Mikrofon heye, qeyd hatiye girtin. Abdullah Öcalan
Piştî xwandina metna bangawaziyê tevê şandeyê li çepikan xistin. Yani Abdullah Öcalan bi xwe derxist kaxizê tiştek ku bi pênûsa xwe nivîsan dibû bi xwe xwend li pêş kamereyan bi sê kamereyan bangawazî erê ev e piştî xwendinê tevî şandeyê li çepikan xistin daxuyanî bi dawî kirin. Paşê çibû Abdullah Öcalan hem bi endamên heyetê re yek bi yek fotoğraf kişand hem jî bawekê giştî bo wan re fotoğraf kişand. Ev fotoğraf qismekî li dervan e. Li çapemenî nehatine belavkirin hêjî. Piştî xwendina metna bangawaziyê bi hev re çûn salonekî din xwarin amade bû. Bi hev re xwarin li ser xwarinê jî behsa naveroka metnê kirin. Ji vir û pêve ev çewat dikare were pêkanîn bi endamê şandê re sohbet kirin bi qasî 4 saetan. Yani ew pêşkêşkirina metnê dîzaynekî mîzansenekî bû hat pêşkêşkirin xwendin qeyd bi qasî nîv saetî dewam kiriye ama 3 saet û nîvan jî çayê qehwe xwarin sohbet evîş çawa çêdibe dewlet çawa gav davêje hêzê navnê tevî çawa dikarin bikeve nava hereketê ama em dizanin ku li wê derê tenê mirovên dewleta Tirkiye tune ne. Mirovên Amerîkî hene, ê girêdayê NATO hene, li wê derê amade ne, çavdêrî dikin, qeydan çê dikin. Yani ew dîzayna maseyê ku hatiye girtin usûla Tirkiye'nin ne. Yani li cem Tirkan ew nezaket, ew medeniyet tune ye. Ji were bêjim. Ne wisa ye. Yani dibe mirovê xwe nas bike. Mamoste dibe peyekê eger çekadayna gerîla we çê bike li yek ji wan neyê Tirkiye niha hevala sarî ye. Gerîla çi dike bi xwe pir baş dizane çê dike. Kurdistan berfireh he. Başûrê Kurdistanê ne niha. Ew mirovên herî azad in. Ew dikarin bi her şiklî bigerin. Dikarin derbasî Rojava bibin, Başûr bibin, ew dikarin derbasî Ewropayê bibin. Yani ew hêzên gerîlaya ku hûn dibînin wisa li wê derê tenê mirovên çekdar nene. Ew di nava demekî kin de dikarin bibin xwedî pasaportên Ewropayê jî, dikarin bibin dîplomat jî, dikarin derbasî Tirkiye bibin haya Tirkiyeyê ji wan çênabe. Behsa îstixbarata Tirkiye dikin ama îstixbarata Tirkiye pir zayîf e. Hin di nava xwe de meseleyan nikare çareser bike. İja heta ku bingehekî hukukî nê amadekirin, ev gerîla nikarin şert û şûrtê xwe ê jiyanê biguherînin. Ha di vê naberê de rêxistin li gorî xwe şervanên xwe qismekî wan wezîfê wan diguherîne ew dî problema rêxistinê ye. Meseleyê navxweyî yê rêxistinê ye. Kesî ku navê wî vê derê hûn giliyekî dikin ama ez nabînim ka tamam. Ez ji bo xatirê we ez jê bibim ew kesî ku hûn navê wî didinê. Çünkü nexweş e hûn hatine vê derê godar dikin hinekî rêz bigirin hurmet bikin. Yani rêxistina Kurd, tevgera Kurd xwe ji nû ve dîzayn dike, xwe teze dike, şeklekî nû de xwe divê merû hinekî rêz û hurmet bigire. Dawa miletê Kurd dawekî dûr û dirêj e. Yani 100 sal e. Binêrin 120 sal e milletê Kurd tim serî hildide, di nava tevgerên siyasî de cih digire û her carê serokatiya wan hatiye girtin yan hatine sürgûnkirin, yan hatine kuştin, yan hatine darvekirin û tevger temamî têk çûye. Ama ev tevgera dawî ya bi pêşengiya Partiya Karkerên Kurdistanê 5 salin li ser piyaye û serokatiya vê tevgerê bi şiklekî pir aqilane û jîr hem xwe li ser linga heşt û hem jî li ber çavê dunya alemê bîye hêviya aştiyê li rojhilata navê. Hûn ê bibînin di demên pêşme de ew ê derkeve jî bana hemî bi aqlî wî dimeşe. Ew ê derkeve jî ew ê bi hêzên navnetewî re navbera xwe xirab neke, ew ê baş bike. Hêzên hegemon ku em dibêjin ew ê navbera xwe bi wan re baş bike. Baş e jî ji xwe. Nexirab e. Temam e. Ez bidomînim hevdîtinê li İmraliyê. Me got endamê şandê piştî serdana İmraliyê bi hev re xwarin erê deqekî ez ku derê mabûm.
Di dema xwarinê de jî di derheqê vê pêvajoyê de, di derhebaqê bangê de çewa were pêkanîn, helbesta dewleta Tirkiye wê çewa be, helbesta hêzên navnetî wê çewa be, nava xwe de pêşbînî kirin, sohbet kirin. Pişra bi hev re çûn baxçê ew ê baxçê İmraliyê bi hev re fotoğraf kişandin. Yek ji wan fotoğrafan ku tê de Rêzdar Öcalan tune hatiye weşandin tabii. Yani fotoğrafên ku qismek fotoğrafên ku hatine kişandin teslîmê heyetê hatin kirin. Di demên pêşme de yek bi yek wê derkevin. Lê dîmen yani ew videoyê ku hatine qeydkirin ew nehatin. Yani nedan heyetê. Yani hûn zû bi zû videoyê hûn nebînin. Ama ev pêvajûyekî ye. Gav bi gav em ê pir tiştan bibînin. Hevdîtin nêzî 4 saatan domiya şande dîsa birêya hewayî vegeriya Stenbolê. Yani helîkopterek ku ew birin li wê derê sekînî cardin vegeriyan Stenbolê. Êdî piştî wî hûn zanin çawa vegeriya Stenbolê hema derbasî otelê bû kesên wê derê bi duruşmeyan bi sloganan şande pêşwazî kirin. Saet 2:17 de jî ji xwe vê derê ji me baweke zindî da bangawazî hate xwendin. Eleqa çawa bû ji bo vê bangê? Ez dibêjim baş bû ji bo daxuyaniyê. Yani hîn saetekî mabû ji daxuyaniyê re bi qasî sêsit rojnameger endamên çapemeniya cîhanê li wê derê amade bûn. Dîmen dikişandin, pirsan dipirsîn. û dema daxuyanî hate xwendin salon tam tijî bibû, sera jî avêtî bû. Her wiha gelek rewşenbîr jî hebû, nivîskar, hunermend, nûnerên saziyên siyasî, yên rêxistina civakî li wê derê amade bûn di salonê de. Di saeta daxuyaniyê de êdî salon dema tije bû, pêşî Kurdiya bangê hate kirin. Kurdiya bangê ji aliyê Ehmed Türk ve hate xwendin. Xweş xwend. Ez dibêjim xweş xwend. Bi Tirkiye jî ji xwe Pervîn Buldan xwend. 26 salin li greva İmraliyê Abdullah Öcalan dibin tecîtekê giran de bû, tevî şandeye Dem Partiyê û hevalê xwe re Banka Aştiya Civakî û Demokrasiyê kir. Yani hûn nenêrin. Mesela medyaya alîgirên AKP'ye dewleta Tirkiye tenê dibêjin PKK wê çekan dayine xwe fesih bike. Yani hemî naveroka bangê di vê çarçovê de digirin dest. Ama rastiya wî hûn jî zanin pir berfireh e. Aliyê herî balkêşê bangê jî ji xwe mejwara got piştî xwendina metna Öcalan ji aliyê Sırrı Süreyya Önder ve hate gotin. Ez vî car dubare bikim. Sırrı Süreyya Önder ji dibêje dema ku ev peyam hate qeydkirin belkî di qeydê de heye jî ama qeyd negîştê destîme. Belkî ji ber wê yekê dewleta Tirkiye ev video neşandiye. Çünkü di vê videoyê de tişta ku Abdullah Öcalan ji Sırrı Süreyya Önder yan jî ji endamê heyetê re gotiye di vê videoyê de qeyd kiriye. Ez bawer dikim nû hat tamam. Niha hat fehm kirin. Ez bawer dikim ew ê biçin wê hevokê jê derxin sedemê ku video neşatine derva ana hat jî ez wisa texmîn dikim yani. Sedemê ku dewleta Tirkiye destûr nedaye video derkeve derva ew hevoka meşhûr ya ku Abdullah Öcalan ji endamê heyetê re gotiye. Ev hevoka meşhûr dibêje şüphesiz yani bêguman ji bo di pratikê de PKK çekan dayine, ji bo di pratikê de PKK xwe fesih bike, hewceyê aliyê siyaseta demokratîk û hukukî were naskirin. We çi fehm kir destpêka bernamê de ji were got. Hevanno qesra spî di derheqê banga dîrokî ya rêberê PKK Abdullah Öcalan de daxuyaniyekê daye berdevkî Konseya Ewlekariya Netewî qesra spî bariyên hûk banga rêber apoweke ji bo kêmkirina pevçûnan gavekî girîng e wisa dinirxîne. Hûgez çi dibêje? Ev bûyerekî gelekî girîng e. Em hêvîdarin wê di mijara hevalbendên me yên li dijî Daişê ê Bakur Rojdatê Sûriyê de yani di mijara Rojavayê Kurdistanê de ji arambûna müttefiqê me ê Tirk re bibe alîkar. Yani dibe em hêvî dikin ku müttefiqên me yên Tirk hinekî aram bin, hinekî rehet bin, êdî êrişê ser Rojavayê Kurdistanê nekin, êdî êrişên ser hevkarên me yani hevalmendên me yên li dijî Daişê nekin, basa qesedê dike. Êdî çawa bibêje, pir vekirî dibêje. Em di wê baweriyê de ne ku ev yek wê aştiyê bîne heremê. Herem basa rojhata navîn dike. Amerika full yani bi giştî destek dide vê pêvajoyê. Ev tiştekî pir mühîm e. Ji xwe rê li ber Rojavayê Kurdistanê vedike. Ev
dikare bibe bengeha xweseriya naskirina xweseriya demokratîk ya Rojavê Kurd. Ev gotina demokratîk ketiye devê min jî normal ez hez nakim bikarbînim. Waxtê ez tim dibijim demokratîk Kongo Demokratîk Cumhuriyetî tê bîra min. Yani ez rêz û hürmet dikirim ji welatên Afrikayê re ama wextê ku mirov gotina demokratîk bixe her derê û di pratîkî de pêk neyîne nexweş e. Ez dibêjim qey mirov wekî Swêdê be. Mesela nabêjin demokratîk Swêd. Swêd e. Norveç e. Swîsre e. Mesela navê Swîsre hûn zanîn çi ye? CH. CH sembola Swîsre ye. Yani Konfederasyon Helvetik. Helvetik navê qewmê Swîsre ye. Navê milletê Swîsre ye. Konfederasyon Helvetik kesî negotiye Demokratîk Konfederasyon Helvetik. Ya icap nake demokratîk pêvakin çünkü di pratîkê de ji xwe demokrasî tê pêkanîn. Tu pêk bînî temam e yani. Ya icap nake mirov gotina demokratîk li enya xwe he. Bedranê demokratîk. İcap nake. Yani ji bo ez wisa ew bûm. Hevan no. Dibêje em di wê baweriyê de ne ku ev yek wê aştiyê bîne herêmê. Ez di wê qenaetê de me ku rê li ber naskirina statûya Rojavayê Kurdistanê ve dike ev peyan. Sekreterê Giştî Netî Yekbî Netî Antonio Guterres jî dibêje em vê bûyerê yani vê pêşketina ku li Tirkiye çêbîye Banga Öcalan gelekî giring e em pir bi kêfxweşî pêşwazî dikin. Gotina wî jî ev e ev çirûskekî hêviyê ye ku dikare ji pevçûnên demekî dirêje dom dikere yani ev pevçûnên demekî dirêje dom dikere bibe çareserî. Yani dibêje ji bo ku meseleyên bingehîn ku ev bi salan e demekî dirêje li rojhata navîn didome ji bo ku çareser bibin ev Banga Öcalan wekî çirûskekî ye dikare bibe destpêkekî ji bo çareseriya van pirsgirêkan. Yani dibêje ew qas hêvî me ku îro li rojhata navîn ji ber şer û pevçûnê ku bi salan e dewam dike hêvî ew qas kêm e ev bang çirûskekî ye. Tîla wî ye yani. İja tiştek ku ez ji we re dibêjim hevanno. Mesela min du fikrê xwe beyan kir. Ez dixwazim îro dubarê bikim. Min di ew de nivîsand. Hasan Mezarcî min tweeta wî parve kiriye. Hevalên merex bikin dikarin biçin Tirkiye wî bixwînin. Heqeten süper daxife. Yani dibe aştî herî xirabcî ji şer baştir e. Ama dibe madem ki Abdullah Öcalan biryar daye bang li rêxistina xwe kiriye çeka dayinin û PKK fesih bikin hûn jî wekî dewleta Tirk acîlen bengehekî amade bikin hem ji bo Alewiya hem ji bo Kurdan hem ji bo qewmên kêmenetewên din zemînekî siyasî amade bikin ya kanûnî amade bikin û veya ne ji bo wan ji bo xwe çê bikin ji bo mirovahiyê çê bikin veya mecbûrî ye. Yani min gelek kêfa me hat ji axaftina wê re. Wekî din hevanno tiştek ku ez ji we re bêjim deqekî. Mesela do min çi nivîsîbû ez tweeta xwe jî ji we re bixwînim. Mi gotiye Öcalan îro çek û materyalên pir mezin dane destê tevgera Kurd ji bo têkoşîna xwe ya netewî bi pêş bixin ji guhertinê tucaran netirsin bahane û çekên di destê Tirkan de jî Öcalan ji wan girtiye. Hûn ê encaman bibînin di rojên pêşme de Amerîka êdî rê nade ew gefan li Rojavayê Kurdistanê bixin. Ewropa êdî goh nade çîrokên wan yên terorîzmê. Kes nikare êdî Kurdan kriminalîze bike wan sûcdar bike. Êdî ew ê nikaribin zorê li Şamê li Bexdayê bikin, êdî ew ê nikaribin zorê li Hewlêrê bikin bi bahaneya PKK. Min ev nivîsiye yani ez li ser gotina xwe me Almanya jî pir vekirî daxife dibêje tiştekî pir baş e û aniha mane nadine madem wisa PKK ji lîsteya terorî derbixin. Ji xwe armanc ne û ku PKK ji lîsteya terorî derbixin. Êwê derdixin Almanya jî derdixe Ewropa jî derdixe. Yani destê Kurdan gelekî rehet bî hevanno. Ez li peyama wê binêrim.
Ka ki bervajî min fikre deqekî devrim jî weke ew ê fikre Hasan Mezarcî fikre rast e ka deqekî min çi dibêjin Zekî Gül çawanî dibê çi bû min di serî de got ev destek malî Agîb Terçî dibêje min di serî de got ev destpêka pêvajoyê ne bi înisiyatîfa Tirkiye hatîye destpêkirin dibe ku rast be fikra te dibe ku rast be bê yani balkêşe ku roja destpêkê ew qas daxuyanî hatin dawî ji cîhana Ereb em îro li bendêne wê pir tişwerin gotin hatine gotin jî ji xwe çapemeniya Ereb hûn vekin dunya behs dike pêvajoyekî pir mîhîm e yani divê mirov netirse hevalno binêrin İngiltere problemê wan ê bi Îrlanda re îra hemiyan problemê xwe hel kir çek û sîleh ne armanc e arac e navgîn e ya carna hevalê me hestiyar hene ji wan ve tirê çek û sîleh armanc e çima armanc e wextê ku tu bi tîrênê dikarî biçî hedefa xwe bi tîrênê biçe wextê tîrên tu wê zanî tîrên naçe hedefa te tu dibêje bi tîrênê naçim yani tu dikarî balafirê biçî wê demê te wextê got ez dev ji tîrênê berdidim bi balafirê diçim nayê wê manê ku êdî em xwe xirab bikin ya ev tîrênê naçim bi balafirê diçim yani tu navgîna çûyîna hedefa xwe diguherînî ya hinek heva hene di bisiklêtê de îsrar dikin dibêje ez bi bisiklêtê diçim ya bisiklet temam e dî wextê temam bû tiştên din derketine tiştê din derketine yani pir zêde li ser nesekinin hin heval hene bi îsrar behsa mafê Kurdan dikin rast e mafê Kurdan daxwaza Kurdan ne mijara vêga vê a pêvajoyê ye di vê pêvajoyê de ev destpêka pêvajoyê ye divê tu derî vekî yani te wextê derî vekir armanca te hema tu ele ecele hemî daxwazê xwe rêskî danî pêşiya wan û tu bifetisînî muhetabê xwe ne wisa ye usûla hevdîtinê heye tu bi vê yekê pêşî lê vedikî tu derî vedikî paşê hêdî hêdî dest bi müzakerê dikî tiştê ku nayê müzakerekirin hene mafê Kurdan ê netewî tu jar tu nikarî müzakere bikî ew sedî sed divê were naskirin ew ji xwe müzakera wî çênabe yani kî dikare zimanê Kurdan qedexe bike mesela do keçikek spîker derketiye cih nedaye axaftina Rêzdar Ahmed Türk mesela dünya alem keçik rex nekir keçik ra gotin milliyetçî nijad perest nizanim irxçî pir tiştan gotin normal e mesela keçik hat afarozkirin çima çünkü li ser mantıqa berê ye netewperestên Tirk jî keçik rex nekirin însanekî li ser mantıqa kevin bimîne tim tê rex nekirin yani wisa min e divê mirov xwe bigerîne ji mafê Kurdan ê netewî kes naxe nîqaşê kî dikare pêşî li me bigire ku em bi xwe rêva nebin bila Tirkekî kütah yalî were me bi rêve bibe yani mantıqa kî digire bila were me îxna bike tiştekî wisa dibe nabe însan herêma xwe bi xwe bi rêve dibe însan zimanê xwe bi xwe diaxife mafê netewî ê Kurdan çi ye nîqaşa wî çênabe li Tirkiye atmosferekî demokratîk çêbibe mafê Tirka çi be ê Kurdan jî ew e tu ji Tirka biqetî wê demê tu û rêveberiya xwe ya Kurdistanê hûn di nava xwe de êdî dibin muxalîfê hev dijberî hev dîsa jî têkoşîn wê dewam bike hevalno ez xatir ji we dixwazim
Ez bahar dikim ew qas besê ji bo îro eger ez êvarê firsend bibînim ji we re tiştekî çêkim. Ji bo dengê gel jî bihêlin ji bo hefta pêşiya me. Dawiya heftê yani ez fûl tijî me li saziyê me nikarim dengê gel çê bikim ama nava hefta pêşiya me de sêşemî, çarşemî, pênçemî me rû dikare dengê gel çêke. Peki Kürdistan malbatên şehîdan ên Kurdistanê yani min fikrê wan negirtiye malbatên şehîdan malbatê me ne hestiyar in rast e yani ji malbata min jî pir şehîd hene. Malbatên Kurdistanî ku şehîd nedane hema tune ye. Her kesî ya nasekî xwe, dostekî xwe, eqrebayê xwe, birayê xwe ji malbata xwe ferd şehîd dane. Îjar ev tekoşîn e. Ev tekoşîn e yani mirov bi şiklekî jiyana xwe ji dest jî dide. Em jî nizanin çi tê serê me. Sibê em derdikevin, dewleta Tirkiye dikare li me jî xe, dikare swîqas jî pêk bîne û em her yek ji me di hedefê de ye. Mirov nizane çi tê serê kî. Yani vê derê hemî malbatê me ê şehîdan ez silav û rêzê xwe ji we re dişînim. Ewladê wan ewladê me ne. Em jî ewladê wan in. Ew jî malbatê me ne. Yani rewşên zehmet in ama me tiştekî wenda nekiriye. Yani tiştekî wenda tune ye. Mirov nikare wisa basa malbatên şehîdan bike yani mîna ku me her tişt berda ve çûbe xilas bûbe tiştekî wisa tune ye. Yani atmosfer ne wisa ye. Tam berûva jî armanca şehîdan wê were cih. Hemî însanên me ên ku di tekoşîna azadiya Kurdistanê de şehîd bûne armanca wan wê sedî sed were cih qet şik û şüpha tune ye. Şik û şüpha me hebe ez îro dev ji vê meselê berdim. Şik û şüpha tune ye. Me rû divê bawerî bi xwe bîne, bi hêza xwe bîne. Bi hêviya rojên xweş azad, dem baş, silav.